Li Diyarbekirê ji alî rêveberiya tenduristiya gel ve piştî mizgeft û molan li termînalan jî binkeyên tenduristî hatin danîn. Li van binkeyan bi taybetî welatiyên rêwî tên vaksînkirin. Xebatkarên tenduristiyê dibêjin ew dixwazin bi rêya van binkeyên tenduristiyê vaksînê bibin berlingê welatiyên ku nikarin biçin nexweşxaneyan. Aşılarını yapmakta sıkıntı çeken, randevu bulamayan ve aşı yoğunluk olması... Em li vê derê welatiyên ku derfetên wan kêm vaksîn dikin. Li çend cihên bajêr mevbinkeyên tenduristiyê danîne. Gelek welatiyên ku nikarin biçin nexweşxaneyan tên vir û em wan vaksîn dikin. Bi taybetî welatiyên rêwî li ba me vaksîn werdigirin. Li gorî gotinên xebatkarên tenduristiyê, rojane li termînalê kêm zêde heftî welatî tên vaksînkirin. Kesên ku tên vaksînkirin, 10-15 xulekan tên rawestandin û heger tu pirsgirêkên tenduristiya wan çênebe, dest bi rêwîtiya xwe dikin. Welatî jî ji xizmeta ku diçi berlingê wan kêfxweşin. Welatî dibêjin, wan ji ber kar fersenda vaksînbûnê nedîdîtin. Aşı baş ve ana aşı dedim ki inşallah Sonya'yı bixêr dibe. Bu zirajê nebînim baş be. Dîdî vî nexweşînê ji bo kurabe herkes kîçe bike jeqê alî xuda alîkarî bike gere. Vela aşı merve be başı. Mecbur em bibin. Ne bu melezi bibin. Biz sağlıkı mecbur bira ve nexweşînê devam bikede. Korona xerabı kakîne çû. Xezara millet beçû. İnşallah daha iyi temiz dibe. Ez carekî bûme diya têne bûme. Ez ji Bursayê hatime vê deramedê. Diya min rahatsız bûjbûnê hatime emana çim Bursayê dîsa. Valla aşî salga merva ne baş veçme merud be. Em ayla me sax biye. Zarokê me tev bûne. Külfetên bî em sax bûne yani. Em qarşînînin. Em aşî dibin. Ji ber ji bu salga merva tev nebin nabe yani. Li gorî daneyên fermî nêzîkî 6 milyon welatî vaksîna yekem û nêzîkî 16 milyon welatî jî vaksîna duyem wergirtine. Li Diyarbekirê nêzîkî 306,000 welatiyan vaksîna yekem û 142,000 welatî jî vaksîna duyem wergirtine. Li gorî serjimêra bajêr, ev rêjeya vaksînkirina welatiyan kêm e û ji bo zêdekirina vaksînbûnê, nûnerên partî û rêxistinên civaka sivîl bang li welatiyan dikin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.